Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malperariyateze nuqte com. Îro şemiyê heftê tîrmeyê ye. Gudariya deng û basên girîng yên vê hefteyê bikin. Yekîtiya Ewropayê normalkirina pêwendiyê di navbera Hewlêr û Bexdayê de pêwîstî dibîne. Projê biryarekê de ku Parlamena Ewropayê der barê pêwendiyên hevbeş yên stratejî Ewropa û Iraqê der kiriye, daxwaza çareserkirina pirsgirêkên di navbera Herêm û Bexdayê de dike. Ev yek jî hatiye ku divê madeyên destûrî yên ku nehatine cîbicîkirin û pirsgirêkên din kar ser wan werin kirin. Her wiha çareserkirina nakokî û pirsgirêkên samanên sirûştî û enerjiyayê jî. Parlamentoya Ewropayê her wiha daxwaza hilweşandina Heşda Şeîbî kir ji Iraqê. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Yekîtiya Ewropayê Dilawer Ajgeyî ragihand ku Parlamentoya Ewropayê projeyê biryarek pesend kir daxwaz dike ku pêwendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê bêne asayîkirin. Neteweyên Yekgirtî ji bo alîkariya penaberan spasiya gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê dike û hişyariyê ji rewşa Iraqê dide ku ji bo vegera penaberan hîn jî ne amade ye. Di ragihandineke berpirsê Nivîsgehê Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîqayê ya Rêxistina Neteweyên Yekgirtî ji bo penaberan de hatiye gotin salek bi ser kontrolkirina Mûsilê ve derbas dibe lê heya niha bandor ya şer û nakokiyan bi ser Iraqê ve berdewam e. Ji bo xelk bikare vegere cihê xwe pêwîst e civak were avakirin û avakirina civakan jî tenê bi awayî xwaniyan nabe. Di ragihandinê de tê gotin heya niha nêzîkî 4 mîlyon Iraqî vegeriyane cihê xwe lê di rewşek xirab de ne û pêwîst e astengiyên himber 2 mîlyon Iraqiyên din ku heya niha jî koçber in bên rakirin. Neteweyên Yekgirtî diyar dike ku Herêma Kurdistanê 97 ji sedî penaberên Sûrî li xwe girtine û dibêje, Ev koçber bi wayeke dilovan e ji bal xelk û hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye pêşwazîkirin û parastin ku ev başiya Kurdên Iraqê li hember cînarên xwe yên Sûrî bi rastî helwestek cî rêzdarî ye û mezin e. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî civîna Encûmana Wezîran ser proseya hinartina petrolê li gel kompanyên taybet gotûbêj kir û di rojên bê de agadariyan belav bikin. Derbarê hilbijartina Parlamentoya Kurdistanê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê ewana hazir in li ser encamdana hilbijartina dema xwe diyar kirî da ku biryar e 30 Îlona îsal birêve biçe. Her wiha derbarê paşxistina hilbijartinan jî got, heta niha ti aliyeke fermî daxwaza paşxistina hilbijartinan nekiriye. Ser teqînên ku komgehên çek û teqemeniyan de li Herêma Kurdistanê rû didin, Serekwezîrê Herêma Kurdistanê got, Komîtek ji bo lêkolînê di van teqînan de hatiye pêkanîn, ewan li benda encamên lêkolînê ne. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî derbarê operasyona Tirkiyeyê di nav axa Herêma Kurdistanê de ragihand, Sedema van operasyonan pkk ye û xetayê pkk ye ku hêzên Tirkiyeyê derbazî nav Herêma Kurdistanê bûne. Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî çarê Tîrmeyê di konferanseke rojnamevanî de ser çend mijaran daxuyanî da. Nêçîrvan Barzanî di bersîva pirsekê de li ser operasyona Tirkiyê û zirardîtina welatiyên sivîl yên Herêma Kurdistanê got ku ew ji wê rewşê dilgiran in lê belê sedema van operasyonan û wê rewşê pkk ye. Serekwezîr Barzanî got, Em gelek dilgiran in ku welatiyên sivîl di her operasyoneke leşkerî de zirarê dibînin lê belê rastiyek heye çima ev operasyon li Herêma Kurdistanê tê kirin ji ber ku pkk gelek cihên Herêma Kurdistanê dagîr kiriye û li van deran dijî Tirkiyeyê êrîşan pêk tîne. Nêçîrvan Barzanî got, Hikûmeta Herêma Kurdistanê prensîpekê diparêze û ev jî ev e ku çê nabe tu hêzek çi pkk be yan ji aliyên opozisyona Îranê ku ji axa Herêma Kurdistanê we êrîşê Tirkiye, Îran û welatên cînar bikin. Nêçîrvan Barzanî da zanîn ku van daxwaz pkk opozisyona Îranê kiriye ku nabe ji axa Herêma Kurdistanê ve êrîşan pêk bînin û divê sînorek ji tevgerên van re hebe. Namzetê serkeftî yê hilbijartina Parlamentoya Iraqê yê PDK'ê amaje bi vê yekê dike ku bi jimartina dengên sînorê parêzgehê Nînova û Silêmaniyê ve pêşbînî dikin kursiyên PDK'ê zêde bibe. Namzedê PDK'ê yê di hilbijartinê Parlamentoya Iraqê de serkeft Doktor Mihemed Şakir e. Derbarê jimartina dengên wan sindoqên ku doz li dijî wan hatiye vekirin de jî namzedê serkeftî yê PDK'ê got, Em wek PDK'ê pêşbînî dikin ku li Musulê du kursî û li Silêmaniyê jî kursiyeke me ya din zêde bibe. Hat ragihandin her du polîtbîroyên pdk û YNK ji bo şandeke hevbeş bo Bexdayê civînek li dar xistine. Ser vê mijarê peyvdarê Partiya Demokrata Kurdistanê ragihand ku civîn ji bo pêkanîna nêrîneke hevbeş bû li ser pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê bi weke ku hevpariya rastiyan weke hevî û lihevkirin tê de parastî bin û berjewendiyên tewaya pêkhateya biparêzer. Her wiha diyar kir ku vî bang li gel aliyên din jî kiriye da ku şandên hevbeş pêk bînin lê van aliyan amadebûna xwe nedan xuyakirin. Teqînên li Kerkûkê û rewş û ewlekarî û navçeyên Kurdistanê yên li derveyî îdaraya Herêma Kurdistanê careke din van herêman tîne rojevê. Yênkî daxwaz dike di navbera Hewlêr û Bexdayê de ji bo Kerkûkê rêvebiriyeke hevbaş ya leşkerî were avakirin. Her diçe rewş û ewlekariya Kerkûk û navçeyên Kurdistanî yên li derveyî îdaraya Herêma Kurdistanê xirabtir dibe. Hêzên Ewlekariya Iraqê nikarin pêşiya liv û tevgera çekdarên DAIŞ'ê bigire ku roj bi roj zêdetir dibe. Lema ji niha ve vegera pêşmergeya ji bo van herêman bûye mijareke germ. Rewşa ewlekariya van herêman Amerîkayê jî dilgiran dike. Ji ber vê fermandayê hêzên Amerîka li Rojhilata Navîn General Joseph Votel pêşniyar kir ku pir giring e pêşmerge û hêzên ewlekariya Iraqê bi hev re navçeyên hevbeş dijî DAIŞ'ê kar bikin. Lê Wezareta Pêşmerge red dike ku bi fermî behsa vegera pêşmerge ya ji bo Kerkûk û navçeyên nakok hatibe kirin. Piştî serêdana Votel roja Şemiyê û Yekşema borî hêzên pêşmerge pevkariya Peymaniya Navdewletî li Çiyayê Qereçûx ya ser sînorê Mexmûrê li hember çekdarên DAIŞ'ê operasyoneke pêk anîn û çend çekdar û berpirsên wê rêxistinê kuştin. Roja çarê meha Tîrmeyê hêzên ewlekariya Iraqê û Heşda Şeibî li ser riya Kerkûk, Xurmatû û Kifrî li dijî çekdarên DAIŞ'ê dest bi operasyonê kirin. Hêzên Pêşmerge beşdarî operasyonê nabe. Hat zanîn ku dema operasyonê de gundê Pelkane bombeyek hêzên Iraqê wir teqiya û di encamê de leşkerek miriye û heft leşker jî birîndar bûne. Hêjayê gotinê ku bi taybetî piştî bûyarên şanzdeh Cotmeh 2017 û hatina artêşa Iraqê û 18 Şeibî nav Kerkûkê li vê herêmê liv û tevgera çekdarên DAIŞ'ê zêdetir bûye. Serok Mesûd Barzanî beşdariya rê û risma Roja Niştimanî ya Amerîka kir. Rê û risma ku ji aliyê Baylozxaneya Amerîka li Iraqê û Konsulxaneya Amerîka li Hewlêrê hate sazkirin, bi amadebûna hejmareke zêde yên bayloz û konsulên welatan û kesetiyên siyasî û îdarî û rêxistinên civaka medenî birêva çû. Douglas Sullivan, Bayloz û Ken Gross, Konsulê Amerîka li Hewlêr, xweşhaliya xwe bi amadebûna Serok Barzanî nîşan dan û tekezî li ser pêşxistina pêwendiyê di navbera Herêma Kurdistan û Amerîka di warê siyasî û aborî û çandî û herwiha hevkariya serbazî li şerê dijî terorê kirin. Serokê Fraksiyona Partî Demokrat ya Kurdistanê di Parlamentoya Kurdistanê de Omed Xoşnav radigihîne, Ti sedemek ji bo derengxistina hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê nîne û beşek ji pirsgirêkên ku daha hene biriya hilbijartinan çareser dibin. Evî ragiyan hin alî ji proseya demokrasiyê wê borca parlamentoyê û kabîneya hikûmî vekişiyana û pêwîstî heye ku hilbijartin bên kirin. Beşek ji pirsgirêkên ku daha li Herêma Kurdistanê hene dê biriya hilbijartinan re bêne çareserkirin. Ev demekê daye Serekwezîrê Herêma Kurdistanê roja sê Îlona îsal bo birêvebirina proseya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê diyar kiribû. Her yek ji Herêma Kurdistanê, Tirkiye û Iraq ji bo şandina petrola Kerkûkê biriya bendera Ceyhan ya Tirkiyeyê danûstandinan dikin. Wezîrê Petrola Iraqê ragihand ku bi sebeba hinardekirina petrola Kerkûkê biriya bendera Ceyhan ew li gel Herêma Kurdistanê û Tirkiyeyê danûstandinan dikin. Her wiha evî diyar kir ku rojane 220,000 bermîl ji petrola Kerkûkê tê bidestxistin. Ji piştî bûyarên şanzdeh Cotmehê sala 2017 ve û dagirkirina Kerkûkê ji aliyê 18 Şeibî û hêzên Iraqî ve hinardekirina petrola Kerkûkê biriya Tirkiyê hatiye rawestandin lê niha hewldan hene ku rewşa berî bê vegerandin. Hejmarek senatorên Amerîkî seredana Menbîc kirin û soz dan dê daxwaz Trump bikin Amerîka hêzên xwe ji vê navçeyê venekişîne. Senatorek ji berpirsên Menbîcê re got nabe artêşa Amerîkayê ji Menbîcê vekişe û eger karekî va bike şaş dibe. Soz da jî dema ku vegeriya berpirsên Amerîkayê re pêwîstiya alîkarîkirina encûmana leşkerî ya Menbîcê bigire dest û daxwaza berdewamiya alîkariya Amerîkayê jî bîne ziman. Pkk rexne li Partî Demokratîk ya Gelan hdp kir û ragihan ku hdp li hemberî fişaran nekariye têkoşîna pêwîst bike û xwe birêxistin bike. Endamê Desteya Rêveberê ya Koma Civakên Kurdistanê KCK Mistefa Karasû derbarê encamên hilbijartinên 24 Hezîranê gotarek nivîsand û rexne li hdp kir. Karasû got gelek rexne hene ku mirov li hdp bike. Hdp nikare li dijî fişar û zordestiyan têkoşîna pêwîst bike û xwe birêxistin bike. Gorî Karasû di hişmendî û zimanê siyaseta hdp de gelek kêmanî hene. Kurd ji hdp nan û kar naxwazin. Kurd ji hdp daxwaza xwedîderketina doza têkoşîna azadiyê dikin. Ser encamên hilbijartinên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û proseya siyasî ya li pêşiya Tirkiyeyê şiroveyên cuda cuda tên kirin. Di proseya nû de herî zêde ameje bi rola MHP'ê tê kirin û bandora wê ya li ser rewşa Kurdan û pêwendiyên Tirkiye û Herêma Kurdistanê dibe cihê mijarê. Aliyên nêzîkî Partiya Tevgera Netewparest, MHP, jî piranî di vê bawerî de ne ku MHP tu caran bo Kurdan nabe metirsî û Kurd ger vê baş nas bikin dibe ku baweriya bi MHP'ê bînin. Derbarê vê mijarê de berendamê MHP'ê Hasan Oktay ji Rûdawê re wiha got, Ez şîreta vê yekê ji Rêveberiya Barzanî dikim ku pêwendiyê li MHP'ê re dirûst bikin û MHP'ê fehm bikin an jî bila xwe ji MHP'ê re bidin naskirin. Têgihîştina MHP'ê ji ya hemû partiyan baştir e ji ber vê lazim e pêwendiyên bi MHP'ê re ser bingeheke baş bin. Kurd çiqas MHP'ê nas bikin dê ev qas jî hez bikin. Di nav siyasetmedarên Kurdên Bakurê Kurdistanê de şiroveyên neyînî ji ser rewşa nû tên kirin û beşek zêde ya aliyên siyasî di vê bawerî de ne ku eger MHP bibe hevalbendê hikûmetê dê rewşa Kurdan li Bakurê Kurdistanê xirabtir bibe. Peyvdarê Wezareta Derve ya Tirkiyê Hamî Aksoy ragihand ku rewşa bajarê Efrînê aram e lê hêzên wan wê ji bo demekê din li Efrînê bimînin heya karên vejandina vê navçeyê temam bibin. Bi gotina wî hin alî hene kempînên reşkirina rewşa Efrînê birêve dibin û tiştên ku li ser rewşa Efrînê tê belavkirin ne rast in û rewş li wî bajarî aram e. Aksoy got jî 50 rojnamevan ku nûnerê 16 welatan dikin serêdana Efrînê kirin û rewşa wî bajarî çavê xwe dîtin. Her wiha got, 140,000 kes vegeriyane Efrînê û niha hikûmeta Tirkiyeyê bi rêvebirina bajêr re destê encûmanên xwecî dike ku ji tevaya pêkhatayên Efrînê hatine pêkanîn. Li gorî hin zanyariyan di van çend rojên dawî de tevgereke ne asayî ya hêzên Tirkiyê li herêma Efrînê heye û hîn çavkaniyan behsa vekişandina hêzên Tirkiyê hîn cihên wê herêma Rojavaya Kurdistanê dikin. Piştî belavbûna nûçeyên vekişandina beşeke hêzên Tirkiyê ji bajarê Efrînê û hîn deverên herêmê, Encûmana Xwecî ya Bilbilê werva hin çavkaniyên din van agahiyan red dikin. Çavkaniyekê li nav bajarê Efrînê got, hêzên Tirkiyê li herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê tenê pêvajoya pevguhartina hêzan û guhertina cî bi cîbûna hêzan de encam didin. Encûmana Xwecî ya bajarokê Bilbilê jî ku ji aliyê Tirkiye û opozîsyonê Sûriyê ve hatiye damezrandin, ragihand ku tevgera hêzên Tirkiyê çarçoweya pevguhertina hêzan û guhertina cî van de tê. Derbarê radestkirina hin desthilatan ji bo encamên xwecî li herêma Efrînê hat diyarkirin ku encûmanan di hîn waran de dest bi hine pêngavan kirin. Trajediya talan û binpêkirina li Efrînê berdewam e û rojane welatiyên Efrînê rastî binpêkirinan tên. Her wiha artêşa Tirkiyê ku niha li Efrînê ye ti guhê xwe nade vê mijarê. Dema ku behsa vekişandina hêzan tê kirin, hikûmeta Tirkiyê ji parêzgeha Rihayê ya Bakurê Kurdistanê hêzên piştevaniyê şandin ser sînorê Sûriyê. Gorî medya Tirkiyê karwanekê ji nêzîkî 30 otomobîlên serbazî pêk hatiye wekî hêzên piştevaniyê ji Rihayê ji bo sînorê Sûriyê hate şandin. Şandina wan hêzan demekî daye ku berpirsên Tirkiyê ragihand dibin ku hikûmeta welatê wan dest bi radestkirina hîn desthilatan ji bo encamên xwecî yên Efrînê kiriye. Li gor medya Tirkiyê berdevkê Wezareta Derve ya Iraqê Ehmed Meycûb ragihandiye ku di têkoşîna dijî PKK'ê de amade ne li gel Tirkiyê hevkariyê bikin. Ehmed Meycûb tevdîtina li gel rojnamevanên Iraqî û biyanî de diyar kiriye ku pkk ji nîvê salên 1980 yan wê herêmê heye û ev amade ne li gel Tirkiyê her hevkariya pêwîst bikin. Çavkaniyên xwecî yên li Minbîcê ragihandin ku pêşemê teqînek li bajarokê Elheya yê ser bajarê Minbîcê ve çêbûye. Li gor çavkaniyên xwecî teqîn di nava xwepêşandanekê de ku li dijî gefên Tirkiyê li ser Minbîcê birêve diçû çêbûye. Li gor heman çavkaniyan di encama teqînê de hejmarek kes birîndar bûne lê belê hejmara birîndaran nehatiye zanîn. Teqîn demekê de ye ku du roj berî na şandeke payebilind ya Amerîka ku Senatora navdara Amerîkayê Lindsey Graham jî tê de bû serdana Minbicê kiribû û bi berpirsên her du encamên sivîl û leşkerî yên Minbicê hevdîtin pêk anîbû. Her wiha rûdana teqînê demekê de ye ku Amerîka û Tirkiyeyê çarê Hezîranê de ragihand ku her du aliyan ser nexşereyeke hevbeş ya derbarê Minbicê de li hev kirine. Roja Sêşemê şandeke Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê YNKS bi Wezareta Derve yê Fransiyê re civiya. Serokê Komîta Pêwendiyên Derve ya Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Kamîran Heco ji Kurdistan 24 re ragihand ku şanda wan li gel Rêveberê Ofîsa Karûbarê Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîqayê di Wezareta Derve ya Fransiyê de civiya. Kamîran Heco got civînê de wana bi taybetî li ser rewşa Kurdistana Sûriyê û bi giştî li ser rewşa Sûriyê axivîn û Rêveberê Ofîsa Karûbarê Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîqayê da kifşê ku divê Kurd li gorî giraniya xwe di komîta nivîsandina destûra Sûriyê de cî bigirin û rola xwe danîna destûra Sûriyê de bilîzin. Her wiha Kamîran Heco diyar kir ku wî berpirsê Fransî tekezî ser piştevaniya welatê xwe ji bo mafên gelê Kurd li Sûriya nû kir. Şanda YNKSê ji serokê wê Seûd Mele, Kamîran Heco, her du endamên Komîta Pêwendiyên Derve ya YNKSê Îbrahîm Biro û Hewas Egîd pêk tê û li ser weqandineke fermî ji aliyê Wezareta Derve ya Fransî ve serdana wî welatî kir. Sêşemê navçeya Gevera ser parêzgeha Colemêrgê ya Bakurê Kurdistanê bombeyeke vediyayî karwanekî çêbû di encam de çend kes birîndar bûn. Parêzgerê Colemêrgê ragihand ku li ser ya serekî ya navbera gundên Şînava û Şîtazîn yê ser bi nehiya Oremerê dema derbasbûna karwanekî artêşa Tirkiyê bombeyeke ku berê hatibû danîn teqiya û du erebên leşkeran hatine têkşikandin. Gor agahiyên parêzgerê Colemêrgê hejmarek leşker birîndar bûne û bo nexweşxaneyê hatine pişandin lê derbarê kuştiyan de zanyarî nehatin belavkirin. Hevdem medya nêzîkî PKK'ê jî nûçeyê teqînê belav kirine û heta niha ti aliyekê berpirsyariya xwe ranegihandine. Hikûmeta Norvêcê gerîlayekê PKK'ê ku daxwaza mafên penaberiyê ji wî welatî kiribû teslîmî Tirkiyeyê kir. Çavkaniyên nêzîkî PKK'ê dane zanîn ku hikûmeta Norvêcê çarê vê meyê gerîlaya PKK'ê ya bi navê Gulîzer Taşdemîr ku gelekî nexweş e teslîmî Tirkiyeyê kir. Hat gotin ku ev gerîlayê PKK'ê firokeyeke serbazî teslîmî Tirkiyeyê hatiye kirin. Li gorî agahiyên van çavkaniyan Gulîzer Taşdemîr sala 2015 çûbû Norvêcê û daxwaza mafê pêneberiyê kiribû lê daxwaza wê hatibû redkirin. Paşê Gulîzer çûbû Almanyayê lê hikûmeta Almanyayê ev dîsa teslîmî hikûmeta Norwêcê kiribû. Girtiyê siyasî Rojhilatê Kurdistanê Ramîn Hesên Penayî Bo cara dawî dê bo xwe dibîne ew jî tê wateya ku fermana bidarvekirina wî dê were cîbicîkirin. Parêzerê Ramîn Penayî ragihand, şeş parêzeran nameyek ji Serokkomerê Îranê Hesen Ruhanî re birê kir û daxwaza ragirtina cezayê bidarvekirina Ramîn kir. Evî got jî berpirsên zîndana Sinê rê da ku Ramîn bo cara dawî dê û bavê xwe bibîne. Ev jî tê wateya ku fermana bidarvekirina Ramîn dê were cîbicîkirin. Di meha Hezîrana 2017 de çar pêşmergeyên şoreşgerên Komele Zehmetkêşan ya Kurdistana Îranê ketin kemîneke Supayê Pasdarên Îranê û di encama pevçûnan de sê pêşmerge şehîd bûn û Ramîn Hesên Penayî birîndar bûbû. Berî pênc mehan jî Îranê biryara bidarvekirina pêşmergeyê Rojhilatê Kurdistanê Ramîn Hesên Penayî dabû. Dosya Ramîn Hesên Penayî bûye dosyeyeke navdewletî û heta na çendin kesiyatî û rêxistinên navdewletî daxwaza rawestandina cezayê bidarvekirina wî kirin lê heta niha berpirsên Îranî li ser bidarvekirina Ramîn rijdin. Ramîn 22 salî ye, ji ber nerazîbûna xelkê dema daliqandina wî hatiye paşxistin lê biryar nehatiye guhertin. Deng û behsên ciyanê. Roja destpêkirina sîstema nû ya Tirkiyê eşkere bû û Tirkiye neyê tîrmeyê roja duşemê bi wayeke fermî derbazî sîstema hikûmeta serokkomeriyê dibe. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dê neyê tîrmeyê roja duşemê saeta şanzdan li parlamentoya Tirkiyê son dixe û pişt re li koşka serokkomerî beşdarbûna 3000 kesan rê û risma derbazbûna sîstema hikûmeta serokkomeriyê birêve biçe û Erdogan dê kabîneyê xwe ya nû eşkere dike. Hikûmeta Almanyayê radigihîne mimkûn nîne di navbera van û Tirkiyeyê de gotûbêjên yektiya gumrikê dest pê bikin. Hikûmeta Almanyayê derbarê Tirkiyeyê de bersîva pirsnameya Partiya Çep ya Almanyayê da û tê de rexneyên tund li Tirkiyeyê tên kirin. Hikûmeta Almanyayê dide zanîn ku Tirkiye berdewamî ji Yektiya Ewropayê dûr dikeve û serxwebûna dadgehên lawaz bûye. Herwiha 200 sazî û dezgehên medyayê hatine girtin û sedî nodê medyayê bûn alîgirê hikûmeta Tirkiyeyê. Ji ber van sedema mimkûn nîne navbera Almanya û Tirkiyeyê de gotûbêjên Yektiya Gumrikê dest pê bikin. Rêxistina Human Rights Watch ya taybet pirsên girêdayî mafên mirovan ji Urdun û Îsraîlê xwest ku sînorên xwe pêşiya penaberên Sûrî vekin. Cîgira Rêveberê Beşa Rojhilatê Navîn û Bakurê Afrîqayê di rêxistina navnetewî de ragihand ku eger hikûmeta Urdunê rê nede penaxwazên Sûrî ku derbazî navî welatî bibin wê ev yek dûrketina Urdun ji bingehên û sincên mirovî û navdewletî bê dîtin. Her wiha daxwaz ji hikûmeta Urdunê û Îsraîlê kir ku sînorên xwe li pêşiya penaberên Sûrî yên bajarê Dera veke. Tê zanîn ku rewşa başûrê Sûrî gelek metirsîdar e û karwanên alîkariyên mirovî nikarin derbazî van navçeyên bibin ku şer û pêvçûn tê de hene. Ev yek demekê daye ku Netewên Yekgirtî ragihandiye ku hejmara koçberên bajarê Dera yên ji ber şer reviyane gihîştiye 270,000 kes, bêtirî 40 hezarî ji wan ser sînorên Urdunê asê mane. Rûsya daxwaz ji welatên Rojava dike dorpêçên xwe li ser Sûrî rakin. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova ragihand, ev pêşwazî li daxwaza Şamê ji bo vegera penaberên Sûriyê dike û ev yek diyar dike ku Sûriyê yekgirtiye û tekezî li vegera jiyana aşitiyane dike. Zakharova her wiha daxwaz ji welatan kir ku dorpêçên li ser Şamê rakin da ku Sûriye ji nû ve bê avakirin û penaberên vê jî vegerin malên xwe. Wezareta Derve ya Rûsyayê va daxwaz ji rêxistinên navdewletî kir ku alîkariyên pêşkêşî hikûmeta Sûriyê bikin. Beriya du rojan Wezareta Derve ya Sûriyê daxuyaniyekê de daxwaz ji koçberên Sûriyê kiribû ku vegerin malên xwe. Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê tekez dike ev dê li bakurê rojhilatê Sûriyê bimînin. Şandek ofîserên pilebilind yên Hevpeymaniya Navdewletî ya Dijî DAIŞ'ê çarşemê serêdana bajarokê Şedadê yê başûrê Hesekê kir û digel berpirsên kantona Hesekê û civatên sivîl yên Şedadê û Erîşe civiya. Li gor agadariyan şanda hevpeymaniyan ragihand, ev dê li Sûriyê bimînin heta ku çeteyên DAIŞ'ê nemînin û aramî vegere navçeyê. Derbarê gefên hikûmeta Sûrî şanda hevpeymanan tekez kir, ev di sozên xwe yên derbarê parastina deverê de berdewam dibin heta ku çareyeke siyasî ji krîza Sûriyê re bê dîtin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsa neftekê ji hemû perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyaspora her va nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira deng û behsên nû ya radyoya teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimîne di nava xêr û xweşiyê de.